Armanjama em wekî grupekî ji Rojava yên bi navê Tevdemê em hatin tevlî vê çalakiya hene ku cî rêz û hurmetê li cem her Kurdekî wekî em dibînin ji me re nî ewek wacîbeke erkek li ser me her Kurdî em ti carî cudayetî nekin navêna Kurdistanê. Ev tecrî de hene li ser serokê me bûyî. Ew êşa hene ku dijmin digînê me her roj û me dikê yek yanî divê hûn Kurd li dunyayê li kê derê bin hûn Kurdin yanî ez dijmanetiya we dikim. Em jî bi vî navî me xwast em tevlî vê çalakiyê bibin bi navî grupa Rojava zatem ez û hevalê xwe em hatin û 144 rojê birayê me Nasir bûne waya Leyla Guvan dest pê kir ve çalakî hane û di hundirê hebsan da zindiyanê Tirkiye da di dunyayê giştî dest pê kir. Edet gişte ser 7000 însan naheya niha vê çalakî ketiye. Em jî dixwazin wekî erkek li ser me yekî Kurdiyetî em vê meselê rabin û em piştgiriya we kesan bikin wan vana re alîkar.